Serî de bi xêr hatina we dikin. Gelekî bi xêr hatin yanî we zehmet kişan û gihiştine vê derê. Agahiyê serokatiyê nîne yanî. Yani ev agahî ne baş in yanî ega dema hew bibe yanî îro em karin bêjim sed milyona pê pê felsefa serokatiyê li pê fikrê serokatiyê yanî îro bi sed milyona bi şerît pê yanî yanî niha bo Tirkiye jî vê dewleta a a nexweşiyê li Şerqil Ewsat de çêdike bo wê jî ne baş e. Ne bes e bo dewletê dijî yanî bo bo dewleta Tirkî jî ne baş e yanî hevdîtin nête kirin ev 22 mehan kesî serokatî nedîte yanî ne bo bo yanî hinek dibêjin hiqûqê însan dewlet heye hiqûqê însan tê de heye dewlet heye na mafê însanetiyê tê de heye yanî van dewlete na nadiyar e Na diyar e yanî dixwazê dibêjê mafê mirovatiyê mafê însanetiyê diba min heve mafê însanetiyê diba te heye va ava 24 sal in te yek dê nêva çar dîwara kiriye yanî tu dibêjî mafê însanetiyê ava 22 heyvin e 24 heyvin e dengê wî nîne kes dê dengekî wî nake yanî ev mafê mafê însanetiyê ye ne baş e her mil de ne baş e yanî ev tişt girêdayî weka em bêjin Dewletê navtewî, dewletê desthilatdar, dewletê bêjin em dinyayê bi rêve dibin, ev tişt girêdayî wan e jî yanî yanî niha ji ber serokatiyê yanî bêjin me te teqrîben bêjin yanî me Qumrê keftine çalakiya de nobê digirin yanî bêjin Şingalê keftine çalakiya nobê digirin yanî Rojava Yanî piçikê yanî karin bêjin milê Başûrê Kurdistanê de wekî hinek desthilatdariya neheq wê dirê heye ew heke rabine ser xwe jî ne weka yanî em bêjin niha Başûrê Kurdistan Bakur girêdayî Tirkiye yanî bêjin ji Başûr bitir radibête ser xwe ji bona serokatiyê ji bona vê hewê yanî Ev ne min cara din jî got yani naxwazin fikrê serokatiyê di Rojhilata Navîn de pêş de çê, di giştî dinyayê de pêş de biçê. Bes ruxmî vê vê tiştê ser serokatiyê vî dextê ser serokatiyê naxwazin kes na dewletê navtewî dewletê desthilatdar naxwazin êk Êk bikete serokatiyê, peyva serokatiyê bîne ji dervey dervey her çar dîwara dixwaze milet jî dixwaze serokatiyê çi dibêjî. Milet dixwaze serokatî vê dema talî de agahî yanî 24 heyv agahî nîne milet dixwaze zanibê serokatî çi dibêjî. Vê dema talî de çi dibêjî yanî hima dema serokatî tiştekî dibêjî milet zanê ew tiştê wê pêk ê. Yanî dewletê navtewî jî dema zanin serokatî tiştekî dibêje ew tişt pêk tê. Yanî dinyayê de çi çê dibe çi çê nabe serokatî dema li pêş de dibêje yanî ew naxwazin ev deng derkevête ji derve û dengê serokatiyê him bila bibe û dixwazin weke desthilatdarê ser serokatiyê bikin dengê serokatiyê dernakeve bes ruxmî wê ruxmî wê kitabê serokatiyê hene. Yanî miletê pê serokatiyê ber baş bizanibin, ser wan kitabê serokatiyê xwe pêş didin, zanin dema pêş de çi çê dibe çi çê jî nabê. Yanî her ser fikrê serokatiyê felsefa serokatiyê xwe pêş didin. Yanî hin milet dibêjin hinek hene dibêjin Umum Muttehîde heye û Meclis-il Emn heye û hiqûqê însan heye. Na. Ev tişt yanî ev tişt heçê gor vî tiştî meşî û got heye xwe xapînê yanî nîne tiştekî wiha dinyayê de nîne desthilatdariya rasmaliya desthilatdariya dixwazê mesalihê xwe bimeşîne mesalihê xwe pêş de bide li gor ser esabê çi çi miletî bê çi behweriyê bê çi çandê bê Çi fikirî bê, çi mezhebî bê dixwaze xwe pêş de bide hima heta mesalihê wî mesalihê wî karibê pêş de bide. Yanî milê dibêje weka êkî bêje esaf xwestin serok dixwazin dibêje tu dimnî qanûnê dewletê nemeşiye dimnî qanûnê bêjin weka hiqûq însan nemeşiye na ev Ev yanî bes dewleta Tirkî de heye. Bes ev tişt em karin bêjin dewleta Tirkî de heye. Dewletê di dirê de ma. Bi sedê hizba haya serokê hizba haya û hizba xwe bi rê ve diba û rêxistina xwe bi rê ve diba. Yanî dewlet ew dewlet nabêje were gor de gor gor qanûnê me xwe bi rê ve biba. Na gor qanûnê ya yanî ew ê li gor rast e hewê dewletê dernakeve ya her însanekî heke destûrî çêkirî be destûrê wê dewletê çêkirî be gor wî destûrî dimeşê. Xwe bi rê ve dibe û hima gor wî destûrî qanûnî naxalêfê hewka. Yanî nêva çar dîwara va 20 û va giha 24 sala nêva çar dîwara de her care bêhnên dibêje esebxwestin lazim esebxwestin nêva çar dîwara de tê çi xwazî? Yanî zêdetir tê esabê ji kê çi xwazî? Yanî tu ne dihêlî dengê wî derkevî, tu ne dihêlî ne dihêlî teswî sûretê wî derkevî ji derve. Eseb xwestin yanî dibêjê ruxmî wê lazim serokatiya esab sişt nê de nêva çar dîwara de çar mêtera de esab xwestin bête xwestin. Dibêjê tu tevliheviyê ji derve çêdikî, tevlihevî serokatî tu car tevlihevî ji derve çênekiriye. Serokatî mafê însanê bi dest dixwazî. Ev ne ev ne ev ne tevlihevî ye. Yani giştî giştî dinyayê de heke miletek hebe xwaz bixwazê mafê xwe bixwazê yani ev ne em nika kes nikarê bê jê re bêjê welayî tu ne gor gor destûr. Heke gor destûrê Tirkiya bê ne gor destûrê Tirkiya bê heke miletek hebe mafê xwe bixwazê bi destiya xwe bi destî derkevê Ê gerek em niha em bêjin Kurdistana Kurdistana Tirkiya yanî kirtên 20 milyon însan tê de dibeîşin. Yani ew 20 însan 20 milyon însan Tirk nîne jî. Yani tişt vî Tirkî tiştê dike yanî 20 milyon Tirk nînin. Yani Tirkê Tirk 20 milyon nîne vî tiştî dike. Yani ev nafikirin ev ev Tirk rojekê nafikirê heke rojekê dinya dema wan ço dem qulibî Ev kî dira Tirkiya de bieyîşê? Yanî însanê zarokê min bikuje, însanê dayika min bikuje, însanê bavê min bikuje wê kî dirê bieyîşê? Yani na. Serokatî tevlihevî tevla tevlihevî ey cihî dinyayê çênekir. Ma Şingal ve hatin tevlihevî serokatî çêkir. Ê êk jî ew dewleta Tirk tevlihevî çêkir êdî dê Şingal xelas bike. Yek jî ew dewleta Tirk bû dixwest ocaxa Êzidiya ji kokê rake bibisihînê. Ê ne tevlihevî. Şervanê azadiyê xwe kirine qurbaniya Şingal yanî ev tevlihevî ye? Na. Gerek însan çavê xwe veke û guhê xwe baş veke û baş meyze bike tiştekî. Na ev na ev na dema hat xwe di ber Şingal de şervanê azadiyê xwe de Ew fikrê wî, wî serokatiyî bû, fikrê Serok Apo bû, hat xwe da kuştin. Di axa Şingalê de zarokê Şingal, 100,000 însan Şingal xelas kir, fikrê kê bû? Fikrê Erdogan bû hewka. Erdogan fermana wan rakiribû gel hikûmeta Herêma Kurdistan. Ew Şingal him hate berdan. Ew fikrê Serok Apo hat 100,000 însan rizgar kir. Îro dibêjê tevlihevî dewleta Tirk de tu çê dikî? Heke dengê te derkeft tevlihevî çê dibe? Na. Mafê însanetiyê dixwazê, mafê mirovatiyê dixwazê. Ew dixwazê însanê bi dest bi dest derkeve, heqê wî hebe, wî însan qîmetê wî însanî hebe. Ew Tirkiye dixwazê desthilatdarî dî min dixwazê dewleta Tirk ne diho ev ro desthilatdar. Yani 400 sal hukm li hin minteqa kir li hed an zarok zarokê wan minteqa dikujî. Ma Rojavayê Kurdistanê carê binê. Ma te serokatî tevra heve hevî siçnê çîva çar çar mêter çar dîwara de tevla hevî tê Rojavayê Kurdistan çê dike. Ê na ma ew ew dixwazin Erdogan yanî desthilatdariya wî girêdayî Erdogan yanî demekê min metabea televîzyonê kir got ka ê Kurd ma dinyayê de ê Kurd ma dinyayê de ew Kurd jî ço merîx got em pê çine em pê çine merîx ber Kurd baş fêm bikin yanî her çar parçe ber baş baş fêm bikin niha pêşdebûnik çêbû yanî em karin bêjin Hizba Ekadî hevdîtin Meslûm Evdî re kir Mesûlê Qesedê de kir yanî çekê pêşdebûn heke wiha pêşdebûn çêbibe yanî em karin bêjin baş e ne gelek bes ma baş e yanî baş e bênin miletê Kurd nêzîngê ku ditirê bê hema başî başî çêdibe ew nêzîkbûna ê fikrê serokatiyê nêzîngê kir. Heke tu fikrê serokatî nêzîk nebûyî. Tiştekî te jî çênabe. Bar baş baş her çar parçe zanibe tiştekî wan çênabe. Ev hezarê hewa ev hezarê berî niha ber berxwedan çêbû berxweda yanî çima êketiya wan nebû nabûne nabûne êk yanî pêşdebûna wan jî çênabû. Îro fikrê serokatî wek heviyê çêdike, tifaqê çêdike pêşdebûnê nêv miletê Kurd de çêdike. Yanî karin bêjin fikrê serokatî Bo ne bo civata Êzîdî bi tenê yanî em karin bêjin bo hemû civata fikrikî gelek baş e yan felsefe fikrê serokatiyê xwebirina însan xwe bi xwe rêve bibe wek heviyê çê bike axa xwe biparêzê ava xwe biparêzê her tiştê xwe biparêzê yanî Gelek baş e. Ne bes başî keftiye jî em dikarin bêjin ji başî başî û wirdetir jî çêbûye. Yanî serokatî dema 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 tu derbasî perwerdeyê serokatî wek heviyê dixwazî bê ferq û cidayî yanî nabêjî vê teha evê ha evê ha ereb a evê ha êzidî ye evê ha kurd e evê ha siryan ye evê ha tirk e evê ha niziçî ye wek hevî mesîhî ye Her miletekî jiyan ke ser dinê nabêje wek heviyê weka êk dixwazî pêşdebûnê û rêvekirinê jî hemû mileta re dixwazî gelek baş e. Hevalê yanî niha em karin bêjin fikrê serokatiyê gelek hewa ye. Em dema bêjin ser her çandek heye yanî niha ser çanda êzidetî hemî tişt ser çanda êzidetî tê de heye. Yanî ser çanda Êzidiyatiyê dema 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 dipeyivê hemî ser çanda Êzidiyatiyê pêş de bûn çêdibê. Yanî netewe demokrat tê de heye heke dema dikevîn netewê de her tiştê xwe tê tê dibênî. Yanî dema dikevî perwerdeyê serokatiyê hema tu ji xwe re dibînî. Yanî her însanekî derbasî perwerdeya fikrê serokatiyê dibe yanî heke dema lê dinêrê Û dema qenc guhdar dike ji xwe re dibênî. Ji xwe re dibênî. Her însanê ne ez bes bes ez ê tenê însanê nedîtî jî heke derbasî perwerdê serokatî bê fikrê serokatî bînî hema dema dema lê dinêr û genc baş guhê xwe dide tê ji xwe re dibênî ji kesî dire na ji xwe tenê re dibênî yanî her însanekî ji xwe re dibênî. Yanî her însankî derbasî dibe dibêje ev tişt min bo ji bo min ye, bo başiya min ye, ji bo pêşdeçona min ye, ji bo axa min ye, ji bo çanda min ye, ji bo behweriya min e, ji bo her tiştê min e. Bêjin yanî ji bo çalakiyê ji bona serokatiyê û bê bê neheqiya ser serokatiyê tête kirin yanî her însan kefte çalakiya yanî bê xelk miletê şemal giştî ew jî çalakiya de ya ku ku hin vegirtîne ji ber serokatiyê Her her însanekî fikrê serokatiyê xwendî îro ji wî re nexweş e. Serokatî nêva çar dîwar e, 24 meh deng jê nîne yanî me ev nedengî yanî nexweşîka mezin e pir dipê dipê vê nedengiyê. Yanî ma kî naxwazê dengê serokatiyê derkeve yanî na ev bêjê me filan me de Filan mena dema heye tabî heq û însan derbasî ber serokatî bûye. Yanî hima miletê wî tişkî jê nizanî hewa. Miletê wî tişkî jê nizanî. Milet giştî hemî dinyayê de hîda hîda radibête ser xwe, talê giştî milyona bi şer wê rabête ser xwe ji bona serokatiyê. Yanî însan tiştekî rêveberekî te bê tu tişkî jê nizanibî yanî pir nexweş e. Yanî 24 heyvin însan tiştekî jê nizanê. Yanî pir zehmet e ji milet re. Her însanekî em bêjin çinikî ji fikrê serokatiyê kevbête serî wî de ji wî re wî însanî re nexweş e ev ev tişt. Em karin bêjin yanî sebeba wê ne hevdîtin çê naben yanî vê dema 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 talê de va bo bo du sal borî yanî nêzîngî Tifaqa Lozan bûye. Naxwazin dengê serokatiyê derkevê, hima dengê serokatiyê dernekevê jî hima dengê serokatiyê her însanekî fikrê serokatiyê xwendî zanê serokatî heke nêva çar dîware de çi dibêjê te yanî fikrê wî dema felsefa wî fikrê wî dixwendê zanê serokatî çi dibêjê. Em karin bêjin ji vêkê re bêjin yanî firsetek îro firsetek destê Miletê Kurd heye giştî, miletê Kurd giştî firsetek destê wî de heye. Bilexas Rojhilata Navîn de her çar parçe girêdayî her çar dewletê de yanî bêjin Îran, Iraq, Sûrî, Tirkiye her çar parçe. Em karin bêjin firsetek îro destê wan de heye. Tifaqek çêbibe yanî gelek baş e. Yanî ev îtifaqiya kurê Îmam Celal hevserokê Qesedê re yanî rêveberê Qesedê re yanî gelek baş e. Nêrîna min de gelek baş e. Yanî heke vê dema talî de Hinek yanî tifaqek çêkirin gihana tifaqekê yanî gihana tifaqekê negihana tifaqekê miletê kurdî gişt her çar parçe xewn û xeyala we beçine sedsalî di xewn û xeyalê wan beçin sedsalî di tirê yanî em karin serê hewê serokatiyê bêjin yanî yanî ev tişt heye giştî Kitabê Serokatî jî heye, deve dema talîheka hevdîtinê çêbû, îhtimal bû Serokatî tiştina bo vê sedsalê dawî bê jî. Yanî hinek girtî hinek peyvî talî ji hevdîtina gotben jî bes yanî hima em karin bêjin yanî şervanê ê azadiyê hima pir baş zanin Serokatî xwestika Serokatî çi tişt e û Serokatî çi dixwazî çi dixwazî. Yanî em karin van bêjin. Yanî vê dema talî de em bêjin her çar perçê yanî heka xwesteka wan heye tiştekî bikin vê sedsalê de Lozan de temam dibê wê bene tifaqekê. Heke naxwazin tifaqa wan her kî ebêjê ez desthilatdar bam Xewn û xeyalê ê kurdîtiyê wê çim sedsalî ditirê heta sedsalî ditirê tifaq a sedsalî îno. Giştî dewlet desthilatdar rasmalî pir zehmet e yanî pir her her însankî dixwazî mesalihê xwe bimeşîne niha em karin bêjin Okranya Okranya şer e nêva wê û Rûsya ê hima Nabêjin zarokê Ukraynî têne kuştin, jinê Ukraynî têne kuştin, pîrê wan têne kuştin, gencê wan têne kuştin. Her kî dixwazê silehê xwe bifiroşte Ukraynî. Her kî dixwazê silehê xwe bifiroşe û silehê xwe bimeşîne bo vê bo vê kuştinê Ukrayna têk biba. Yanî ew niha serokatî vê dema tarî de derkeve hin tişta bêjî giştî yanî ew dixwazê aştî çêbê. Aştî wê çê bibe heka ew bixwazin aştî çê bibe. Bes desthilatdar naxwazin aştî Rojhilata Navîn de çê bibe. Rojhilata Navîn kirine cihê cihê şer. Giştî yan dinyayê de Rojhilata Navîn kirine cihê cihê şer. Ê hema dema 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 kirine cihê şer jî ê ki şiwan dewleta Tirk a vî şerî de A berdewam e û xerakirina Şerq el Ewsat de berdewam e. Yanî ew dixwazê fikrê xwe Osmaniyên berê berî sedê sala, du sedê sala pêk bînin Rojhilata Navîn de hima wasî ew tişt pêş de naçê. Ew tişt pêş de naçê. Yanî nikarin em bêjin li çiya nikarê ta hima em karin bêjin mêtereke çiya de bibe. Mê tirkî çiyade çiyade hemîn nikarî pêş de bidîtî. Ma tu li van minteqê dî pêş de biçî? Na. Dewleta tirk întîxabat çêk bibin wê têk biçî û întîxabat jî çê nebin wê têk biçî. Yanî çima wê têk biçî? Întîxabat bê çê bibin Hizba Edala bi ser nekevê yanî nikarî kursîkê biselimîne te xêr hizb. Leno tiştê wê kirîn dinyayê de tiştik nehate kirin. Yani çi çi herbe herba kirî, çi zarokê xelkê kuştîn, çi çi malê xelkê ê ê birî yani tişt çi çi vê vê îbada DAIŞ'î çi çi Sûrî û Iraqê re anîn tila wê wê tê de ye yani naxwazî derkevê. Ê ê ê Fas jî dibê dixwazê derkevê û ew dernakevê wê tevlihevî Tirkiye de jî wê çê bibê. Yanî niha hinek bawer dikin întîxabat çê bibin wiha rehet Erdogan kursiyê bisermîne. Ev tişt nîne wiha rehet. Qediyet fesad li ser Erdogan heye malê dewletê nîvê malê dewletê diziye. Nîvê malê dewletê bi diziye. Yanî heke tu li îqtisadê wan bin îqtisadê wan bûye sifir. Aborî têk çûye giştî aborî têk çûye. Ew nanê berî li heft nan lêrekê kirîbûn lêrê dixwe îro nanekî bê lêrê. Yanî aborî aborî têk çûye. Yanî ew yanî vê dema pêş de ew em karin bêjin yanî me dixwest peyvê serokatî derkevin hevdîtin bi serokatî re bête kirin. Ê hema dewletê desthilatdar naxwazin ev tişt çê bibe. Na em dibêjin giştî Tirkiye yanî heka mehkema a hiqûqê însanê dewlî ye karê hevdîtinê çê bike yanî miletê wî jî çê te ban malbata wê yanî ev du sal e malbata wî dengê wî nekir malbata wî dengê wî nekir yanî hema dibêjin ev ê ditirêhî heke dengê wî jî nekirin yanî malbata wî pêşdetirê însan dinê de malbata wî dengê wî nekira. Yanî naxwazin dengê serokatiyê bilexes vî vî vê sedsalê Lozanê de nêzîk bûyî naxwazin dengê serokatî derkevê û înşellah wê dengê serokatiyê derkeve. Giştî miletê pê fikrê serokatiyê giştî miletê kurd gerek bû berî vî sedsalî kevana çalakiya de li her der Li her der, derê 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 herî muhimtirê em karin bêjin Belcîka de mehkûma dewelî li wê derê tê tehewkirin li wê derê de giştî li wê derê de kevin derê mehkemê derê mehkemê nehişt bin vebê ela hevdîtin serokatî te re hat bête kirin. Yanî niha êk rewşa serokatiyê nizanî ê dibêjin rewşa wî baş e bes ma nediyar e êk tiştekî jê nizanî yanî însanek dijminekî min bêj te mê rewşa birayê te baş e Ez ji bahwer bikim êhman na na û rewşa serokatiyeke ne baş bê heke tiştekî nexweş serokatî re çêbû karê tu wê Rojhilata Navîne giştî çêbûn. Em karin bêjin vî bêjin yanî ji ber hevdîtin çêbibê giştî însan bikevê te bikevê te çalakiya de însan kes însan li mala xwe rûnenihê heta hevdîtin bi serokatî re neyê dikirin.